سیخۆرên pêdê bi hilmetekê li dijî pêşmergeyan rabûn û gefilwan xwarin eger zarokên wan di navrêzên pêşmergeyên roj de bimînin. Ji dereke taybet ji Rêvaz News re ragihand ku çekdarên pêdê dîvçûn bi malbatên pêşmergeyên leşkerê roj re kirin û gef li malbatên wan xwarin û dibin gefê de daxwaz ji wan hate kirin ku fişarê li zarokên xwe bikin da ku ji pêşmergeyên roj cuda bibin. Heman jê derê serbar kir ku armanc ji hilmeta sîxorên pêdê ya li dijî pêşmergeyên roj ew e ku fişarê li ser pêşmergeyên roj bikin. Di hêjdeyê berçileya sala 2020 de jî çekdarên pêdê êrişî sê malbatên leşkerên roj kiribûn. Ew jî li gundê Cewheriyê yê bi ser bajarê Amûdê ve û armanc ji wê êrişê ew bû da ku kurên wan tevlî leşkeriya neçar bikin. Fişara çekdarên pêdê li ser malbatên pêşmergeyên roj bin pêkirineke nû e ji Alîpeyê ve ku Partiya Serekeyê di peyanekê de di demekê de tê niha hewl tê kirin ji bo danûstandin dubare di navbera enekesî û peyanekê de dest pê bikin. Lê belê ev kiryarên pêdê bûn sedema rawestandina danûstandinan di navbera her du aliyan de nexwasim ku serkirdeyê pêdê Aldar Xelîl êrişî pêşmergeyên roj kiribûn û wan bi çete binav kiribû. Ev yek jî bo cihê nerazîbûnê li bawelatiyên Rojavayê Kurdistanê û enekesî jî daxwaz kir ku lêborîn were xwestin. Lê ne lêborîn hate xwestin û bin pêkirinên pêdê jî berdewam in.